Xwendekarê me hêja îro wana me ya duwa ye. Di beşê çara de, di beşê çara de di wana duwa xwendekarê me hêja ê erdnîgarî navîn sê. Di ser rûpera notî de wana we ya duwa tê xuyakirin ser bakurê rojhilatî Sûriyeyê. Bakurê rojhilatî Sûriyeyê. Îro wana me avhewa û herêmên avhewayê ye. Avhewa û herêmên avhewayê. Weke hûn zanin Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê dikeve hêla herêmên gorî groverên pehnayî dikeve Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê de ser groverên herêmên hênik de. Li vê dê Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê li gorî avhewa avhewa û herêmên avhewayê ev hêmanên avhewayê têne diyarkirin ji we re li gorî wana gopîşa çavê wan ava hêmanên avhewayê em ê kevne destpêka wana xwe de. Li vê dêkê destpêkê germehî. Germahî weke hûn zanin germahî tê xuyakirin di havînê de havînê de germahiya bilind di havînê de ye bi giştî pileya germahî ya herî zêde di demsala havînê de ye. Weke ke bilind û her go mirov ber bi başûr ve diçê rojhilat ve diçê bilindtir dibe. Li gorî nexşa Sûrî ya ku Bakur Rojhilat Sûrî aliyê bakur ve hênikbûna wekî dijî başûrê nakê germ e, wekî dijî rojavayê nakê hênik e û rojhilatê nakê pir germ e. Di havînê de pirbûna germê heye tê xuyakirin di havînê de. Di zivistanê de vê yekê bi giştî em bêjin di bi germahiya germahiya nizm û her di her go mirov go ber bi bakur ve diçê nizmtir dibe. Pileya germahiyê di aliyê bakur ve nizm e û di aliyê başûr ve weke dibêjê piçikê em bêjin tê xuyakirin nizmtir e. Zivistanê de bi giştî pileya germahiyê nizm e û her ku mirov ber bi bakur ve diçe nizmtir dibe pileya germahiyê. Li gorî heçar demsalê ku tê xuyakirin zivistan wekî dî jî havîn wekî dî jî payîzî û biharê de heçar demsalê di vê herêmê têne xuyakirin havîna germ û zivistana sar. Havîna germ û ziwa, zivistana sar û pişilî. Ev her du demsalê ku têne xuyakirin di herêma Bakurî Rojhilatê Sûriyeyê de. Wekî dî baran û şilî. Baran û şilî, baran piraniya baranê di herêma Bakurê Rojhilatê Sûriye de di demsala zivistanê de tê xuyakirin û di werzê zivistanê de di werzê buharê de jî barîna baran hin baran têne xuyakirin ser Bakurê Rojhilatê Sûriye tê yanî di demsala buharê de em bêjin ev tavê gotin li vir vê vê demsalê de ev barana di demsala buharê de jî diherikê û ya herî pir zêde di zivistanê de tê xuyakirin. Wekî dî jî weka awayên çêsirê ê çêdibin ê ku baran dibarin, baranê ku di werzê payîzî de jî dibarin em jê jê re dibêjin payîzxêr. Payîzxêrê ku tê gotin û bi giştî baranên herêma Bakurê Rojhilatî Sûriyeyê ji aliyê dema barîna xwe ve Ji aliyê weke dibêje qasiya Yûnakê ve jî û wekî dî jî ne birêk û bêk em tê xuyakirin vê herêmê de ne birêk û bêk bûna Yûnakê em bêjin in û biharê de demsalna biharê de baran zêde ye di zivistanê de zêde ye û salna de kêm e li gorî sala sala ku tê xuyakirin avhewayê Yûnakê tê xuyakirin. Û em bêjin hin kemînek hene salna barane pir dibir barin û hin salan jî kêm barin. Mînak weka sala 2019 de 2019 de asta asta barîna baranê giha 1000 milîmî wekî dijî sala 2018 de ya di herêma Bakurê Rojhilatê de baran giha 400 milîmî. Yani Em bêjin ino salna de piranî zivistanî de baran dibare û şiliya û salna de barana hinekî kêma gorî sala tê xuya kirin. Li aliyê berfê ve berf ser rûyê çiyayê tê wek em zanin ser rûyê çiyayê berf tê xuya kirin û li deşta berf kêma wekî dî şiliya hinekî ya ya ruhna. Di vê werzê de zivistanê de li cihên bilind dibare wekî dî jî zîbik zîbik dema buharê de têne xuyakirin wextê tava de vê vê demsalê tê xuyakirin di werzê zivistanê de û buharê de dibarin û metirsiyek ser çandiniyê çêdikin ew zîbikê gotbarin ew zîbikê gotbarin di dema buharê de dibînê mirov vê dekê li wa zîbika tirsê di aliyê metirsiyeke zêde li ser çi çêdike ser çandiniyê çêdike. Weke me gotî baran û şilî, baran hate xuyakirin û berf jî wekî dî jî zîbik di hundirê wan awe de. Xwendekarên me hêja. Piştî wê ne dewsîn û ba. Dewsîn û ba di zivistanê de bayên rojhilat, bayên reş. Bayên rojhilat, bayên reş. Di zivistanê de bayên rojhilat, bayên reş. Sedema wê dewsîna nizm li ser çi? Ser deryayê spî. Ser deryayê spî sedema wê nake dewsîna nizm ya got ser deryayê spî çê dibe? Dewsîna nizm ya got ser deryayê nizm çê dibe? Em bêjin vê dekê dewsîna nizm ya got ser deryayê nizm çê ser deryayê spî çê dibe? Ev ba li wê dekê dibare li bakur rojhilatê Sûrî dibare barîna barîna xwe re têne wekî dî jî bayên bakur ê gol aliyê spî re vetê barê bakur ê gol aliyê spî re vetê ev bayê bakur ê gol aliyê spî re vetê Delê Spîrazê ew jî li bendorê li bakurê rojhilatê Sûriya dike û bi sedemê dewsîna bilind ya Sipîrayê dewsîna bilind ya got Sipîra çê dibe li vê dekê sedemê nake dewsîna bilind ya got Sipîra çê dibe eba tê eba li bakurê rojhilatê Sûriyayê tê xuyakirin eba ji taybetmendiyê nake sar û ziwaya sarbûna zêde û ziwabûna zêde lê tê xuyakirin Vê dekê erda ziwa û hişk dike wekî dî jî ziyana û ziyana li çi dike? Li kulîk û pelên û şînatiyan dike. Li kulîk û pelên û şînatiyan dike. Ew bayên go li Sîpîrya bakur ji aliyê bakur ve tê li ser bakur rojhilatê Sûriya diherike wekî dî jî bendorê çi dike? Gul û pelên û şînatiyan dike. Ev ne di demsala zivistanê de. Demsala havînê de bayê kêm Ba kêm vê demsalê de dirabê û bayek got dirabê jî ecac pêre wek em bêjin ecacok pêr dirabê wekî dî jî bablîsok di hundirê vê bayê de heye di hevînî de em behs dikin di hevînî de bayek kêm radibê û hin caran bablîsok li herêmen û ecacên radikê. Buharê û payîzî de bayên ku li bendorê li biharê û payîzî dike biharê de bayên xemasînê ê ku li bendorê li bakurê rojhilatê Sûriyê dike bayên xemasînê ê ku ecacê bi xwe tênê û pirsgirêkeke şînatiyê re çêdikî. Li gorî wan e bayên payîzî ba di van her du warzan de bi bendora bayên rojava, bayên rojava û bayên rojava ê ku derya spî tê ew bayên hînik e. Wekî dî jî bayên hînik û bayên şilî ye û başûr ên başûr bi xêz ên başûr ve gotê ên got aliyê başûr ve tê ê got aliyê başûr ve tê bayekî xêz û wekî dî jî xêz xêzê got ti pê re tên û ecacokê got çê dikê di demsala buharê de ba bi giştî di werzê buharê de ye û hinek lê jî payîzî de ema bayên payîzî de em bêjin bakî bayê germa û bayên buharê de weke me ji wer gotî bayên ê got başûr ve tê bayên xêz û ê got deryayê spî ve tê bayên hênik li aliyê deryayê spî ve tê. Li gorî ba û dewsîn me jor da xuyakirin zivistanê de wekî dî jî havînî de buharê û payîzî de zivistanê de bendora li bendora bayên rojhilat ve bayên reş ê jê dibêjin wekî dî jî di hevayê de havînî de ew bayên kêm in bayên gotên jî bayên germ in û hin bilsoka bi xwe re çêdikin ama buharê û payîzî de Buharê weke me gotî bayên xemasînî bendorê lê dike ji aliyê başûr ve, bayên payîzî ew jî bayên wênakê kêm in em bêjin bayên payîzî bayên germ in. Ev ne di aliyê ba û dewsînê ve. Xwendekarê me hêja herêmên avhewayê. Sê herêmê avhewayê bakurê rojhilatê Sûriyeyê têne xuyakirin. Em bêjin herêma her pişilî nîne, herêma nîv şilî heye, herêma nîv ziwa, herêma ziwa. Sê herêm hene, herêma herêma avhewa deryayê spî ya nîv şilî, wekî dî jî herêma deryayê herêma avhewa deryayê spî ya nîv ziwa, wekî dî jî herêma deryayê spî ya ziwa. Ev her sê herêm têne xuyakirin. Destpêkê herêma avhewayê Deryaya Spî ya Nîvçilî. Belabûna vê avhewayê li herêma Bakurê Rojhilatî û Bakurê Rojavayê tê xuyakirin. Ser vê xetê, xwe dikarin bêjin ser vê xetê ev herêm têne xuyakirin. Deryaya Spî. Ev Deryaya Spî. Ev Deryaya Spî li vê dekê Ser vê xetê, ser vê xeta Bakurê Sûriye, Bakurê Sûriyeyê, Bakurê Rojhilatê nake, Bakurê Rojavayê nake ev herêm tê xuyakirin. Bi havîna em bêjin ev herêm bi havîneke germ, bi havîneke germ û zivistaneke hênik, herê havîneke germ û zivistaneke hênik derbas dibe. Di salan de qaseya barîna barînê de di navbera 500 heya 700 milîme. Yanî qaseya barana got barê ser vê herêmê, herêma Nîvşilî gihê navbera 500 û 700 milîmî de û ev jî ev jî. Derfetên dê go çandiniyê baş bibe û sala jî dê em dibêjin ino barîna baran dikê hezarê jî li deverna hezarê jî derbas dike. Weke aliyê çandinî ve mînak çandiniya genim û ca û nok ê ku ser vê xetê têne çandin ev her sê berhemên têne têne dîtin. Wekî dî şînatiyên xwezayî şînatiyên xwezayî li cîhanê cihên bilind şîn tên mînak weke cam û sinober û her wiha hin jî demsalên lê deştan şîn tên. Ev vê dê demsalên têne xuyakirin ev şînatî jî mînak weke qinêber weke ginêber wekî dî jî kereng ev şînatiyên xwezayî ne ê ku li herêmê têne xuyakirin û aliyê lawiran ve jî di vê herêma nîvşînî de weke lawirên kovkî mîna rovî û kîroşk û hin firandinên weke çe weke kew wekî dî jî kevokên bêjî lê hene. Ev teyrikên ku têne xuyakirin li vê herêmê de wekî dî jî kîroşk wekî dî jî Rovî di vê herêmê de têne xuya kirin. Xwendekarên me ja li vê dekê em behsa ji wer herêma herêma avhewa ya nîv şîlî dikin lê deryayê spî herêma destpêkê ye. Weke me gotî hênik û germa germahî ye. Ke aliyê çandinî ve me got weke nok weke genim weke cih tê xuya kirin û şînatiyên xwezayî jî weke me ji wer behs kirî weke ginêber weke kereng jî weke dî aliyê lewran ve me got kîroşk rovî weke têne xuya kirin weke dî Di aliyê Tayirka ve jî kew û kevokên êb jî. Piştre em bêjin herêma duwa herêma ya nîvziwa. Li vê dekê herêma avhewayê Deryayê Spî ya nîvziwa. Ev herêm ev cureyên vê herêmê li herêmên bakurî bi bandora havînan germahiya bilind e. Havîna germahiya herî bilind e kevê lêno kevê aliyê başûr ve hinekî kevê aliyê başûr em bêjin. Li vê dê kevê aliyê başûr de li vê dekê germahiya herî bilind li vê dekê tê xuyakirin. Germahiya li bilind û zivistana zivistanan nizma yani di aliyê germahî ve zivistana nizma germahiya bilind vê herêmê de ye. Ber ziwabûnê ve çê ev herêm ber ziwanû aliyê ziwabûnê ve aliyê başûr ve ber ziwabûnê ve em bêjin li vê dekê tê xuyakirin. Baranê nake li vê herêmê salna qasaya barêna baranê navbera 350 heya 500 ye. Qisaya baranê di zivistanê guhdarkê li vê dekê baran navbera 350 heya 500 milîmî ye. Şînatiyên vê herêmê darên biro û sero û silîve têne xuyakirin û lawirên wê nakê jî weke kovî, ê kovî mîna mar û mirîşkên avî, mar û mirîşkên avî ê ku di vê herêmê têne xuyakirin. Ev herêma nîvşiliya ya Deryayê Spî, herêma avhewayê Deryayê Spî ya nîvşî ya nîvziwa. Herêma siya, herêma ziwa, çiqa em ber başûr re diçin, herêmên ziwa têne xuyakirin, herêma siya ya herêma ziwa, herêma avhewayê Deryayê Spî ya ziwa li başûrê her du herêmên başûr li başûrên her du herêman Ê derbasbûna bi derbasbûna bi cih dibin havînan germ û ziwaya û zivistana sar û ziwaya. Havîna germ, germbûna zêde di vê herêmê de germbûna zêde, germbûna zêde û zivistana jî sermahiya herî zêde di vê herêmê tê xuyakirin. Navbera havînê û zivistanê de şev û roj wê dekê germahî navbera şev û roj de germahiya cudahiya cudahiya germahiyê heye. Navbera şev û roj de cudahiya germahiyê Şev û roj de navbera we de heye. Li vê herêmê salna baran di navbera 250 heya 350 de û wek em bêjin belkî salna ziwayî jî bin, salna ziwayî jî nagihê 200 jî 200 milîmî jî di hundirê vê herêmê de. Şînatiyê wê bijî mîna bojen wekî dî jî perpar ev şînatiyê gotêne xuyakirin di vê herêmê de bojen wekî dî jî perpar û lawirên wê nakê weke kovî ê kovî weke xezal û kîroşkên û ên firandin jî mîna kew sûskin û ê lêçaniya weke başiqa û wekî dî jî em bêjin teyrikên ê go weke mirîşka weke kew jî ê ê têne xuyakirin vê herêmê de. Ev her sê herêmên ku min ji wir diyar kirî herêma herêma şî destpêkê herêma şilî nîv şilî, herêma nîv ziwa û herêma ziwa ya ku bakurê rojhilatê Sûriyeyê gorî avhewayê nake têne xuyakirin. Xwendekarê me hêja em bêjin ino ev dawiya wana me wana me ya duwa ya ku ser bakurê rojhilatê Sûriyeyê em bêjin ino pirsên nirxandinê ê di vê wanê de hêmanên avhewayê bakurê rojhilatê Sûriyeyê binivîsînin. Me got hîmanê nake, weke çi, weke girmahî, weke ba û dewsîn, wekî dî jî baran û şilî ev hîmanê gotine di hundirê vê herêmê de. Herêmên avhewa Bakurê û Rojhilatê Sûriyeyê şîrove bike. Herêmên wê nake, me got sê herêm in, herêma nîvşilî, herêma nîvziwa, herêma ziwa li gorî cihê nake me ji wer diyar kir. Em hêvî ne ku hûn pirtûka xwe vegerin, hûn pirsê xwe çareser bikin, hûn wekî dî jî hûn hem jî hûn fêm bikin di wana xwe de û ev wana wana dua ye weke me gotî rûpela notî de tê xuyakirin ji we re hûn dem herdem jî hûn kêfxweşî bin wen çiqa hûn derzê xwe vegerin hûn pirsê xwe çareser bikin hûn ê wanê xwe fêm kirin. Wekî dî saeta we xweş hûn bi xêr xweşî bimînin înşallah.